Wellahî karekî gelek gelek baş e. Berî nûke jî min got li roja openingê karekî gelek pîroz e. Lê ez hîvî dikem daxwazê ji rêkxerên vî filme Fîstîvala Duhokê dikem wek komentek û ez jî wek kesek ku dihêm ez hejê dikem temaşe dikem. Ez hez dikem li salê dibêt ciwantir baştir Bo reklameka baştir bo biken heta xelk baştir bizanî bê temaşeyî filma biken. Ez gel ez gel hindê me yanî baştir kar ser vê çendê bête kirin. Belavkirina trailerê filma, belavkirina parçek ji çîroka filma. Ez bêjim dê xweştir bî, dê xelk baştir zanî. Dê pitir xelk hête pêş. Her çende çi kêm û kasiyê gelek ewdî nînin. Karekî gelek pîroz e, destê te wa xweş bin. Lê ez hez dikem evê xweşiyê û evê ciwaniyê û evê zehmeta rastî jî ez destê te hemiya digivêşim, çavê te hemiya maçî dikem. Gelek yê te mandî bûyn. Em spasiya wa dikeyn. Karekî gelek pîroz e. Zor spas bo Rêveberiya Rewşenbîrî û Hunerî li Duhokê. Zor spas bo Wezareta Rewşenbîrî, zor spas bo Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku ev fîstevale her sal sax dikene ve. Zor spas bo wan cihêlê xwe mandî dikin, xizmeta fîstevalê dikin. Zor spas bo hewe jî. Û ez hîvî dikem salê dibêt baştir bît û pitir nîşa xelkê me biden ku xelk bên temaşeyê filma bikin. Dê xweştir bî. Her bijî.